Siya Yedin Hasan Ildız Çîrok Di çîrokên Kupkurt ên Ildız de taybetiyekî girîng xwe dide der ku meriv dikare wekî krîtereke serkeftinê ya ji bo vê cûreyî qebûl bike. Gava xwendina çîrokan xelas dibe, çîrok bi xwendevanan dest pê dike. Bi gotineke dîtir ev çîrok ji bedêla ku bi dorsînoriyeke 4-5 hevokî an jî yek-du pasajî çîrokeke ji xwendevanan re vebêjin, çîroka di dilê xwendevanan de derdixin holê û bi vê awayî temam dibin. Balkêşe û nivîskar tim dilê xwe dibijînin vê rewşê. Bijartina mijaran a ku di kitêbê de bêyî kategoriyeke şiklî an jî têmayî hatiye kirin û di gel vê yekê tercîha edîtoriyê jî dîmena timeline hesabên medyaya civakiyên mirovên roja me tîne bîra meriv. Belkî jî eynî di vê gavê de ev yek encama wê tercîhê ye ku hewl dide hevaheng be digel panoramaya zihnî ya xwendevanekî Kurd ê vê serdema me. Ev çîrokên ku ji meseleyên civakî û siyasî bigire heta bi meseleyên têra xwe şexsî û endîşeyên biçûk ên jiyana rojane çarçoveyekê xêz dike, bi vî awayî kariye bi hostatî panoramaya qelebalix, belewela, dudil, lêbelê rastexîn û berfireh neqil bike. Mehmet Şarman